Emîndariya giştî ya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriye beyannameyek derbarê desteserkirina mal û milkên malbatên serkirdeyên NKS wate her du serkirde Ebrahîm Biro û Fuad Alîko belav kir. Di beyannameyê de hatiye got di berdewamiya kiryarên PYD got armanca wê valakirina bajarên Kurdî ji xelkên wê ye, milîsyên bi ser PYD ve destdanîn ser mala bengîn Fuad Alîko kurê Fuad Alîko tevî hemû pêkhateyên malê û radestî malbateka Efrînî kirin. Tevî got hemî belge dibêjin got mal ya bengîn Alîkoye ne ya bavî wî ye. Her wiha heman grûpa çekdar êrişî mala Ebdilmecîd kirin. Got mala wî li ser navê jina wî ye Xanim Emîne Xelîl Biro got xwişka Ebrahîm Biro ye. Govdarê zorê wan ji malê derxistin. NKS dibêje got ev kiryarên lê dijî Kurdan bi giştî û kadir û serkirdeyên NKS bi taybet tên bikaranîn terorî ne. Got bi taybet ev kiryar tên bikaranîn lê dijî her yek got nerîna wî cuda be ji nerîna wan. Got gihişt wê astê got destê xwedeyên ser mal û milkên xelkê. NKS diyar kir got ev kiryar metirsiyekê dixe nava cada Kurdî de û dihêle xelk tirsa ji destberdana mal û milkên xwe bixwin. Her wiha ev kiryar tên di demekê de got gelek bang tên holê ji bo yekrêziya tevgera siyasî Kurdî li Kurdistana Sûriyê. Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê di dema govan kiryaran şermezar dike, di heman demê de jî bang li hêzên Kurdistanî û rêxistinên mirovayetî û welatên bi bandor di rewşa Sûriyê de dike, got sînorekî ji van kiryarên nemirovayetî derheqê gelê Kurd deynin. Her wiha te kes dike ji xelkên xwe re got ev kiryar tu caran wan natirsîne û ranawestîne li ser rêbaza wan û rêya wan ya xizmetê ji bo dosyeya gelê Kurd li Kurdistana Sûriyê.